Belê temaşevanên hêja êrîşa hemberî çalakiya ENKS li Kobanê di roja canjidestana bi bîranîna roja jidestana Barzaniyê nemir de karvedanên gelek berfereh li pey xwe anîn. Mijarê em jî berdewam dikin wekî Kurdistan 24 ev çendîn roja li ser vê mijarê radiwestin. Endamê Komîteya Peywendiyên Derve yê ENKS Brahîm Biro mêvanê min e. Bi xêratî Kekê Brahîm. Kekê Brahîm dibêjin ku ev êrîş, ev êrîşa hovane ku bi daran û bi çekan yanî êrîşî çalakiyê kirin, ciwanên şoreşger kirine. Wisa dibêjin. Gelo destê li pişt wê kî ne? Kî ne ê ku van ciwanên şoreşger han didin ku van êrîşan bikin? Kak Cemal, ev rêxistineke û ne nuh e. Rojane jî van kara dike. Ev rêxistin yekser girêdayî pkk ve. Yan ne girêdayî rêvebiriya xweser e? Ez têm ser wê. Kerem. Yanî ew girêdayî pkk. Belê. Lê bi çendîn salan gelek cara ofîsê ENKSê şewitandine, gelek cara êrîşî munasebetê ala kurdî kirine. Wekî vê carê jî em dizanin li Kobanê û li Dirbêsiyê astengî û lêxistinê gikirin li dijî endamê ENKSê di roja koça dawî ya Berzaniyê nemir de. Rojekê ne vê îdarê, ne PYDê, ne QSDê daxuyanîk dernexistiyê li dijî vê rêxistinê. Îcar ev tê wê watê Çawa ev girêdayî pkk vê û qsd û pyd û îdare nikarê li hember wê tiştekî bike. Ev tê xuyakirin gi biryara yanî vê îdarê jî ya PYDê jî ya QSDê jî kontrolkirî ji alî pkk ve. Ji ber wilo jî Ge ev ciwanên şorişger, ev rêxistina han dikare kîjan roja bixwaze evê karê xerab bike û ewî karî jî ne li hember kesekî dikin tenê nerînê wan li dijî hev e. Li dijî çi tiştekî girêdayî bi kurdayîtiyê ve. Girê ez ez yanî vê mesela ciwanê şoreşger ger em hinekî li ser rawestin Kekê Îbrahîm. Yan nuha li Rojavayê Kurdistanê hêzên asayîşê hene û çendîn saziyên din hene ê ku bi pirsa ewleyiyê ve li Rojavayê Kurdistanê mijûl in. Ew yek nikarin mesela kesên ku van kiryarên hovane heta terorî dikin pêşiyê lê bigirin, mesela nikarin vê yekê bikin. Di bahweriya min de nikarin. Belê. Ji ber biryar ji wan mestir e. Biryara vê rêxistina ciwanên şoreşger ya ku rojane keç û kurên xelkê dibin û digihînin Qendîlê û xelk yanî neçar dibe koçber bibe ji ber van kiryara yan jî carê gilêxistinê dikin yan şewatê dikin, Ev saziyên girêdayî bi îdarê û girêdayî bi Qesedê ve tevî gi berî niha Serokê Qesedê bi heşkere gotî ez berpirsiyar im di ber çi tiştekî leşkerî gê li ser vê xaka han çê dibe, tevî wilo jî nikare biryara wî gi karibe li dijî van kesa biryarekî bistîne, wan bigire, wan kontrol bike, nehêle vî karî bike. Heta nikarin daxuyanîkê jî li hember van kesa derxînin. Armanc armanc ji van kiryaran çi ye kekê Brahîm? Ev bi rastî ji 2011 de rêkeftinek di navbera pkk û rejîma Sûrî de çêbû ji ber rejîm hinekî vekişiya ji deverên dûr û bi taybet deverên Kurdî. Ji ber rewşa wê aloz bû di hundirê Sûriyê de û paytextê de bi taybet. Ev rêkeftin kirinê gi devera Kurdî bi taybet pkk wek dostekî kevn ji rejîma Sûrî re karibe kontrola Kurda bike gi tevlî şoreşa Sûrî nebin û daxwazê xwe nedin pêş. Heta roja îro jî tevî gi ji 2014 û bi vir de têkiliyê YPK bû Qesedê û û li gel Emerîka jî çêbû lê destê xurt û yê ku kare biryarê bide. Hîn di destê pkk de yî, gi nehêle tu alîkî kurdî yanî bi ser keve yan jî karibe mafê xwe berbiçav bike yan jî taybetmendiya kurdî derkeve bi xuyanbûna enekesê gi serpiriştiya doza miletê kurd ji ber aniha di mehafilê duwelî de û di navdewletî de û ew de enekesê bi xurtî heye. Li erdê jî Hadîna enekesê berfireh heye. Lê ewana gelekî tirsin wek hemû diktatorê dinyayê heger li ser erdê xelkekî dijî xuya bibe li hember vê îdarê mana wê ev îdare tê rûxandin. Heta vê derecê ditirsin ge kesekî serê xwe bilind bike yan jî daxwazê xwe bixwaze. Ji ber Kekê Îbrahîm dixwazim wê jî bizanim. Yani mesela ev ciwanên şoreşger carekê jî yek carê jî mesela li hemberî ala Sûriyê, ofîsên rejîma Sûriyê, ez ji te re bêjim rêxistinên girêdayî rejîma Sûriyê rojekê çalakiyek kirine? Na, ev wek axaftina anha me kir ji ber Aslan rêkeftinek di nav wan û rejîmê de ge ew wek wekîlê rejîmê li deverê wek rejîm hebe. Îjar ji ber ge di bin navê kurdîtiyê de navê kurda jî li xwe dikin ew ji rejîmê xirabtir dikin. Rejîma Sûrî bi dehê sala dixwast Yanî Kurd ji devera xwe derkevin, dûrî erdê xwe bikevin ew bibin. Her wextê miletê Kurd li Kurdistana Sûrî tevgera siyasî li ber xwe dida û dikarîbû wan projeyê rejîmê têk bide. Aniha pkk di riya van dezgehê xwe de gelek xerabiya dike heta dîmografiya deverê hatî guhertin. Wekî te kerem kir ne rojekê li dijî rejîmê yan li dijî kesekî pêkhatiyekî din tiştekî dikin tenê muhima wan li dijî Kurda û tevgera siyasî Kurdî gi îro wek sîwanekî berfireh Wekî ene kese û nê çi bikin kekê Îbrahîm yanî li hemberê van kiryaran ê gotê kirin? Tişta sereke ji xwe miletê me xweragir li hemû deveran yê ku li wê derê yanî simûdekî dikin li hember Van kiryarê pkk û dezgehê wê ya sereke ji me tê xwastin ge em li aliyê navdewletî û bi taybet berpirsyariya Tehalifa Duwelî di vî tiştî de heye. Ji ber ge îro Tehalifa Duwelî li vê deverê tune be, ne qesedê û ne îdare û ne PYD tune ye. Ji ber tenê ge ge ala Emerîkî li wê derê heye yan çend leşkerê Emerîkî li wir hene, Ew dikarin vê îdarê bikin, karin van kiryara bikin. Ji ber wilo jî divê em bi heşkere û bi dengê bilind yanî ne bes tenê gilî bikin li ba Amerîkiya û li ba Ewropiya, em bidin xuyanîkirin ge ev hinek berpirsyariya wan jî di vî tiştî de heye. Gerek ew karibin bi erkê xwe re bin, ji vê îdarê re, ji vê qesedê re bêjin heger em alîkarîkê bo re dikin ji bo şerê DAIŞ, ne gi hûn bibin destekek ji xelkekî di re, ji pkk rû ew re hûn pê miletê Kurd bişkînin. Gelek spas Kekê Îbrahîm Biro ku tu mêvanê me. Spas dest xweş.